geçen hafta. Haftaya Bori, Hevserokî HDP Selahaddîn Demirtaş, di meclisê de gotûb ku parlamenterên AK Partiyê Diyarbekir, yani Mebeste wî ez bûm. Îhaleyên Sûra Amedê, 10 ji sedî firotiye hîn kompaniyayê alîgirê xwe. Ev bêbextî û tohmet e li ser me, û ez ji we dipirsim, heta niha îhaleyên ticarî li Sûra Amedê çêbûye an na? Nexêr, tu îhalekî nehatiye kirin, vê herkes dizane. Bila HDP û Selahaddîn Demirtaş vê baş bizanibe ku ji Îropê de ew gotinekî bêjin me, em ê dehan li wan bizivirînin. Em baş dizanin ku wana tacirên Kurd bi zordestiyê birin serê çiya û ji wan perestandin. Di şaredariyên wan da bertîlo rişweta ku ew distînin, her kesekî ku tenê silavek dide şarederiya jî baş dizane. Vêca bila HDP û serkirdeyên wê vê baş bizanibin ku heke hûn bi galegalên Wahab sermede werin, dê hûn pêşman bibin. Her çi dibe bila bibe, me nedixwest ku em van meseleyan tevlihev bikin û siyaseta xwe bi vê zimanê bikin. Lê heke em mecbûr bimînin, dê em ê hemû kiryarên wanên gemar eşkere bikin. Tirsa me, wek AK Partî ji tu kesî tune ye.